Birêz yekser zê biçim cem nûçegihanê me Dara Ebdo ji bajarê Hesekê bawayekî rasterast tevlê me dibij bo ku bizanibin proseya çandinî li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriyane û cotkarên Rojavayê Kurdistanê bi çi şêweyî bi çi rengî xwe amade kirine ji proseya çandiniyê zê zanyariyan ji Dara wergirim. Dara hevdema te baş be. Cotkar di dema niha de bi çi şêweyî xwe amade dikin ji bo yê proseya çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê kerem bikin. Belê, spas. Bi rastî kêşeya a yanî herî li pêşiya van cotkara ev mesela û yanî barana a payîzî bi rastî heta vê demê yanî wextî em têkevin meha 11 de hîna dilopek baran nebariya payîzê de. Cotkar giştî yanî bendî barana payîzê ne. Ku ew yanî zexelî û gîhayê ne paqij derkeve ku piştî wê rakin dîsa îca ji xwe re bi mesele biçînin bizrê xwe bira erdê din. Ev kêşeya mezin e. Ya din wek mesela meselen vê havînê şewat pir çêbû, mesela erzanbûna genim, mesela Buhabûna mazotê yanî bi giştî buhabûna semadê yanî îro mesela tona semadê bi 400 dolarî ye yanî bi giştî cotkar yanî wilo bêhêvî ne ez karim bêjim heta astekê bêhêvî ne di mesela a çandiniyê. Wekî din rast e. Dera yanî li gor axaftina te li gorî ku tu dibêje heta niha Proseya çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê dest pê nekiriye. Na, eg barana payîzê yanî neyê kes bizrê xwe bira erdê nadin. Ew barana zexelî derdikeve. Cehdasiyê ew gîhayê ne paqij derdikeve. Ewaya dernekeve bi rastî wê nikaribin bizrê xwe bira erdê din. Heta ku bizr anha bira erdê din belkî derkeve. Bes wê gemar pêr derkeve. Her wiha yanî wecihê salê ne xuya ye. Yanî adeten cotkar li cem me çawa yanî li wecihê salê dinerin, rûyê salê dinerin. Yanî bi geştî wilo heta ana vê kêlîkê yanî dilopa baranê neketiye wilo yanî ne geşbîn in bi geştî. Belê. Baş em ê bên bêguman di proseya çandiniyê pêwîstiya cotkaran bi bizr û semadê heye. Te ameje bi vê yekê jî kir dara ez dixwazim bizanibim bizr û semad peyda dibe cotkar bi asayî karên peyda bikin bizr û semad û nirxê wan bi çi qasê eger çi me re diyar bike. Yanî halê hazir Dikarim bêjim heta astekê bizir ê genim, taybet ê genim hatiye belavkirin. Meselen li herêma Kobanê nêzîkî sed meselen sed tonî hatiye belavkirin. Herêma Cizîrê sed hatiye belavkirin. Li herêma Dêrê 80,000 80 ton hatiye belavkirin bizir. Lê tu zanî ev mesela xelk cotkar ji berê de bizrê xwe li cem xwe temîn dikin. Yanî çawa ew dermanekî sor heye ew dermanê sor dixin nav de ew dikin teqîm dikin. Ew dermanê sor ku gava têxin bin erdê de meselen kurm nexwin meselen ev li cem xwe ferazê wan hene cotkar ez dikarim bêjim serê 80% Bizrê xwe li cem xwe dihêlîn îna havîn li cem xwe hildigirin ana dest pê dikin mesele wî dermanê sor bera nav didin û li cem xwe teqîm dikin çêdikin. Tenê dikarim bêjim yanî wek dezgeha a genim dezgeha genim yanî heta serê 120 dikare ji wan re temîn bike. Ew temînkirin jî çawa çêdibe bi rengekî Ino her meselen ino ruxsetê wan hebin, lijnak tê meselen ka çandiniyê çi xwende yê. Wekî din te behsa semadê kir, semad bi rastî buhabûnek heye. Buhabûnek gava ku îro ton bi 400 dolarî bê firotin rastî gelkî buha ye. Ev bû sedema sedema ku mesele Pembo jî heta astekê. Yanî gelekî kêm hat çandin. Yanî Cizîrê bi xwe mentîqa pembo bû îro ro yanî ji Qamişlê bigir heya bigê Kobanê belkî zêdî 40,000 40,000 mesela 40 tonî nehatiye çinîn ji pembo. Baş em ê bên ser cotkirinê jî dara terektor dema ku here zevî cot bikim dixwazin nirx bizanibin. Yek yek hektar bi çi qasî ye? Nirxê yek hektar. Yani û nirxê sûtemeniyê jî eger tu ji me re bide diyarkirin. Ana ê sîrê xwe ew nabe hektar dolma dolima hesibîne. Mesela em bibêjin mesela geştî heger har û bizir lê dixin ev ala ev alavê ê du terektorê ve dikin. Belkî bigiyê meselen hazir bike gi van alava gişa li bajo hazir bike belkî negiyê 7000. Ev 7000ê ku yanî xwediyê terektorê dide bi rastî ne ew nirxê gelekî buhayê himberî buhabûna perçên guhertinê ê gi terektorê bi yanî gi zeyt bi gi mazot bi bi rastî ne gelekî buhayê. Lê dikarim bêjim bi geştî yanî buhabûn di derman de yê. Meselen ana gi nîska deynin divê derman bikin. Meselen gi destê destê ê meselen yê dil amîle ew jî buha bûye heger çinîna pembo be. Rewşa sûtemeniyê çî dara? Ê ê bike nîsk çinîna bi desta be. Bi rastî ew buha bûye. Bi geştî yanî mesela cotkirinê û terektorê ne ew buhabûna a gil gor yanî dema anha ku her perçe bi dolar tê kirîn. Baş e eger çi mer behsa sûtemeniyê jî bike, sûtemenî peyda dibe nirxê wê çi qas e niha? Bi rastî yanî Ji xwe yanî em ana behsa ziraetê dikin bêhtirîn mazota ku tê belavkirin li ser xwediyê mitora ê ku mitorê wan hebin mitorê wan hebin ku meselen zeviyê xwe bi bi a bîra tirwazî av bidin li jinak heyî tê qedirî nika bê çend dolim in li gor wê li gor wî perçî meselen em bêjin Dikarim bêjim hêjma yanî hinekî ji mazotê jê re temîn dike. Nirxê temînkirina wê jî ji xwe digiyê sed lêreyên Sûrî. Sed lêreyên Sûrî ewaya nirxekî baş e yanî em dikarin bêjin heta astekê gelekî baş e li gor Dara te di axaftina xwe de te behsa pembo jî kir li navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Niha werzê çinîna pemboyî jî gelo Rojavayê Kurdistanê pembo heyî wek berê ya na? Ji xwe min got yanî yanî belkî bi geştî 40,000 ton pembo nehatî çinîn yanî ev rixma gelkî bilind ji 35,000 heya 40,000 tenê pembo hatiye çinîn li Rojavayê Kurdistanê. Sedem çi ye? Sedem buhabûna bizrê. Buhabûna em pembo eger genim meselen avek û di av Em yanî cotkar lê dide û çê dibe û belkî wan eger sal bi xêr be wê avê jî nadiyê. Pirsgirêka pembo divê 25 ava bidê. Ev 25 av yanî mitor û mazot û zeyt jêr divê. Buhabûnek heye. Her wiha çînîna bi destayê bi rastî gelekî buha ye yanî ji ber ji ber vê buhabûnê xelk bi pembo naçîn. Ji wekî din jî yanî wekî îsal meselen Yanî ne rêveberiyê û ne hikûmetê jî ji xwe yanî ew pamuk destê cotkara negirtin. Dara Ebdo nûçegihanê ARKê ji bajarê Hesekê Tirgel Mebû zor spas li ser zanyariyên ku te dane. Ew firotina wan jî dikarim bêjim yanî Belê zor spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo li ser zanyariyên ku te.